ême jiyanê bide qebûlkirin û ê ku mafê gelê Kurd bidin misorgerkirin yek jê CHP'ê ku jina Kurd tê de cî digire, divê ku em balê pir bikişînin ser vê xetê. Çi dibe bira bibe, divê ku jina Kurd îro li vira Rojavayê Kurdistanê ev zextê ku tê kirin dixwaze vê berxwedana wê, vê peywira wê, vê ku tiştê ku pêk anî, bê hempa pêk anî, îro dixwaze bi destê Şamê tune bike, tune bihesibî. Ev jî nayê hesabê miletê Kurd. Rastî jî ji bo me pir zor tê yanî. Divê ku jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê peywira xwe baş baş biparêze. Ji ber ku ê ku şerê herî li hemberî DAIŞ'ê kir jina Kurd bû. Ji ber wê jî jina Kurd ji bo me xeta sor e. Dixwazim bêjim cara yekemîn e ke carekî îşte bi roj ava ew tekoşîna ku we da heqîqeten we nizanim bibaxşînin ama tabî alîkî me yanî çavîkî me em bêj yanî yan yan jî em bibêjin êş meriv nikare tarîfê wî bike ama morel û motîfe felsefe û cewherê jinê Yanî me wexta ku me hember dayîşta va kuçan da, malan da, wê derê da diketin hev din heta ta car caran digotin kilamên ku wexta yan jî em bibêjin sedayekî yan jî bibêjin jin dibêjin direviyan digotin yanî jin me bikuje em terin cehennemê. Sanî tiştekî we jî digotin ji me re. Ji bo wî ji me ew dera dît ew dera me nedît dinya dît, kaînat dît. Em jî wekî YPJ jî yanî ew fikrê ku li ser wê em rabûne fikrê Rêbertî bû. Yanî îlham e, şexsiyet e, prensîbê me çi be, mebdeyê me çi be, hemû tiştê ku rastî jî pêşkeşî me kiriye heta ku em îro gihîştin vê astê rastî jî di her warî de îro mesela em dibêjin YPJ di nav bi nav û deng bûye helbet fikrê Rêbertî bi me bandor kiriye yek ya din jî gelê me, seknê gelê me. Ew jî hêz da me ku heta roja îro em ser piyan e, her tim nav tekoşînê de ne. Car caran ji bo Xuda ketim li Kerbela Car caran ji bo însan ketim çarxa îsan Yek caran em ber Dehaq bûm hesinkar Kawad Îro ser Zagrosan bûm mîraca însan Îro ser Zagrosan bûm mîraca însan Roja Şahmerdan em çar aliyê Kurdistan Destpêk welatê xwe jîn bikin hemû cîhan. Destpêk welatê xwe jîn bikin hemû cîhan. Were delal min li diyara diyarê Selwîn Tave ketiye qirij daxa şewitî gulê bavê mam delal rengîn e. Tîrêjên xwe berday welatê boz hewayê welatê cûlê beriya bavê bozîn e. Qasîda xelkê rêwî welçîn e. Qasîda min û xelkê delal çelê mibareka havîna. Pirîskê berfê peşkê baranê helkîna bayê xerbînê. Xwedê û miradê ne ji dil bi bira jaxa goran ra bimîne way. Wir dela lawiko çiya sar ji berfê ra. Zozan xweş e ji kêfê ra, qirij da xweş e ji koçeriyê ra. Xwedê û miradê ne ji dil bi bira jaxa goran ra bimîne way. Delalay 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 delalay.